Derbarî vê mijarê de niha bawayekî zindî ez ê berê xwe bidim hevkara min Îvana Misto ji bajarê Kobanê tevlî min dibe. Dem baş Îvana, cejna qurbanê li te û malbata te li gelê Kobanê pîroz be. Tu dikare atmosfera cejna qurbanê li Kobanê bi me re parve bike, bi çi awayî derbas dibe heta vê kêliya ku em bi awayekî zindî têkiliyên bi te re dike? Dem baş te re Aras ji bo cejna we jî pîroz be ya hemû hevalên me jî pîroz be. Bi rastî duh hîro serê sibê de gelê bajarê Kobanî beriya ku cejna xwe qurbanê pîroz bike berê xwe dide şehîdliga Şehîd Dicla ji ber ku yê heta niha de bi saya wan Ev gela ser va erdî şehîd in. Yanî berî giyan gelên bajarê Kobanê yanî ne tenê li bajarê Kobanê hema demê de Rojavayî Kurdistanê tevayî gelê Rojava ku berî herê cejna hevdi pîroz bike herê cem hev berê xwe dide goristanan ta ku cejnê li şehîdên xwe pîroz bike. Ji ber ku yê xwe kirine qurbanî rastî şehîd in yê hiştine Ku gel heta va kêliyê jî li ser va erdî jiyan bike, bi rengekî aram û azad û bi zimanê xwe biaxife, ew şehîdanan e ku canê xwe feda kirin. Yanî tiştek ji can bîtir tune ye, ew jî şehîdan feda kirin ji bo va gelî. Ji xwe serê sibê de saet şeşan de gelê bajarê Kobanê yê gundewarên wê Hemî berê xwe dane Şehîdliga Şehîd Dicla wê derê destpêkê cejna şehîdên xwe pîroz kirin, careke dînê gelên bajarê Kobanî soza xwe nû kirin ta ku riya şehîdên xwe bişopînin, xewn û xeyalên wan yê ku dû xwehîştinî pêk bînin. Heman demê de Aras ruxmî zehmetiyên hane bajarê Kobanî derbas bûyî, me got jî ku bajarê Kobanî gelek zehmetiyan re derbas bî, Te jî winî ser ziman ku dorpêçeke gelekî giran re derbas bû, heman demê de tişt derbasî bajarê Kobanî nedibû. Rixmî wa yekê jî gelên bajarê Kobanî hazretî xwe, amadekarî xwe cejna qurbanê kirin, şîraniyên xwe heman demê de qurbanî ew jî kirin. Yanî bi rastî cejn bi awayekî baş derbas dibe. Gelên bajarê Kobanî Li ser şehîdliga Şehîd Dicla soza xwe nû dike, heman demê de xewn û xeyalên şehîdê xwe wê careke dînê pêk bîne, wê careke dînê riya şehîdên xwe bişopîne. Li kêlek wa yekê jî ruxmî em bêjin bihabûna kel û pelên Tiştên hane pêdiviyên xelkê yê cejna qurbanê dîsa jî gelê bajarê Kobanî bi awayekî xweş yanî cejna xwe pîroz kirin. Em dizanin jî xelkên bajarê Kobanî bi civakbûna xwe tê naskirin yê Kurd hemî wisa ne. Yanî tên destpêkê cejnê li şehîdên xwe pîroz dikin û piştre jî malbatên bajarê Kobanî derbasî malên hev dibin û cejna xwe li gel hev pîroz dikin bi awayekî xweş û civakî. Belê Îvana ez ji wê yekê bipirsim ji xwe yanî gelê Kobanê em bêjin wek cejna qurbanê di Kobanê de yanî ewqa zehmetî de derbas bû lê cejna qurbanê meşiya bi wî rengê ku Gelê Kobanê weke her car bi berxwedanî Cejna Qurbanê li hevdu pîroz kirin wek te jî diyar kir. Zor spas ji bo te Îvana. Careke din Cejna Qurbanê li te û hemû gelên Kobanê pîroz be. Li we jî pîroz be spas dikim.